Zarok bûm, me ji dê bavê xwe piristîye. Gelo kengê eyd e? Digotin me ka teliyên we bijimêrin. Ne sibat, ne di sibat, ne sê û ne çar û ne. Lê em piçûk bûn em tê nedigihîştin ji axiftinê wan. Me digot ango çend cara em ê razin û rabin û çavê xwe bigirin û vekin da ku cilkê xwe ya eydê nû li ber xwe kin û têr şekroka ji xwe re vedin. Tenê kul û meraqa me ew bû. Û ku dibû şeva berî ew şev pir dirêj dibû û xew nedikete çava. A min e ku wê nîvê şevê nedigeran ji eşqa. Û me tûrikê xwe dikir bin serê xwe de, em diketin xewnên zarokiyê de û dibû eyd di xew de. Em û hevalê xwe me destê hev digirt û tûrikê me jî bi me re em digeriyan mal bi mal, me tije dikir ji şekira û malek tenê jî me nedihişt û me nediçûn me deriyê wan nedixist. Ji xwe heger mala şekir bêhtir bidaba me dubare dikir. Lê cara duwa em nas dikirin ha. Ax bo we roja zarokiya me sed ax. Lê piştî ew xewn bûne rastî, kinnê zaroka li ser lêvê wan hate dizîn û gelek bûne sêwî, bav bû şehîd û xwişk û bira man bê xwedî û xwîn li welatê min herikî û mal man bê derî û taxê Qamişlo û Tirbispiya min a şêrîn û Hesekê û Dirbîsiyê û Amûd û Serêkaniyê û Dêrik û Girkêlekê û Çilaxa û Koban û Efrîn hêjayê navê hemû bajara bîr bînin. Dago hûn jî bi xeyalê zarokiyê re bi min re bigerin. Lê mixabin îro tenê mane bîranîn. Bîranînên ku qet ji bîr naçin hetanî em sax. Dîsa dayik fermesk barandin bi vê eyda hat û çûn xwe avêştin hemêza gora. Gorê kur û keçê xwe yê xwe kirin qurbanî ji axa welat re û rûniştin ber kêlê wan û gotin ax kezeba min kanî dê ax. Lê ax ya ku bersevê bidê dayik ax. Û mêvanê Ewropa hin bi kêf in û hin digirîn. Bi vê cejna qurbanî li xerîbiyê yê ku dûrî dê bav kirin. Qeda Xwedê bi vî zemanî pîsî bikeve erê wella. Û evîndar ji benda wê qederê ne ya ku bigihîjin hev û bidin dest hev gurzê gulên sor bi navê evîna me mozîn heyf! Û zarokê welatê min bûne penaber di nav xewnên xwe de kevizên. Û li şekiroka digerin bin kona, kon bi kon, lê nizanin şekirê xerîbiyê tehl in, eyn ku di nav şane hingiv de werbikin tehl in. Hey eyn! Êdî bes e şerm bike. Qey tu korî nabî çi bi serê me hat. Em tev ji te xeybîne, tu ji bo kê? Heta ku tu bi vî rengî neyê, ji ber ku te kuştin hemû hêvî te kuştin. Hey Xuda! Heta kengî birînê dilê me yê bê derman bin û em ê mênin bê hêvî. Hêviya min tenê veger li ew rojên xweş e. Tiştek nema ji bilî ku em bêjin xwezî û hezar carî xwezî, xwezî û hezar carî xwezî, xwezî û hezar carî.